Em dibêjin ev 15 sal, 14 sal çêbû ji roja ku şoreşê dest pê kir, keçê me giş YPC bûn. Ema îro ku nê qebûlkirin xwîna van keçê me gişa wê werê vala vala here. Em dayikê şehîda em qet vî tiştî qebûl nakin. Ne li ser xwe û ne ser miletê xwe. Veya nayê qebûlkirin. Ana wekî Şingalê wan xeteriyê de yî. Wextê jinê Şingalê xwe neparêzin çilo xwe biparêzin? Ev ya qet nayê qebûlkirin. Wek aniha di Rojava de got em jin YPC tune bû em xwe neparêzin wê çawa çê bibe? Ev ya qebûl nakin. Em ne ser jina qebûl dikin ne ser YPCa xwe qebûl dikin. Got xwîna van şehîdê me û keçê me û miletê me giş werê bala qebûl nekin em jî qebûl nakin vî tiştî. Em dixwazin ev artêşa me, ev YPCa me di nav miletê me de bin. Em veya hêzê vê hêzê di nav hêzê xwe de qebûl dikin. Em veya dixwazin. Em wekî dinê qebûl nakin. Em ser xwe qebûl nakin. Jin nê bê parastin li vê de bimîne nayê qebûlkirin veya. Jin bê parastin ma mana xwe bê maf ma. Jin bê maf bê veya nayê qebûlkirin. Îsal ji 14 15 salê me me mafê xwe nas kirî û me mafê xwe dîtî û îro mafê me tune bê veya nayê qebûlkirin. Her tişt bi sîlahê çêbûye heya tarî jî dibê bi sîlahê bê. Çek ji me bê kişandin û wê sahil xerabtir li me bê. Em çeka xwe navêjin. Kî bavêje em navêjin. Em jin, em bi me vî emrê mezin û dayikê me bi vî emrê min çi 62 salî ez çeka xwe navêjim. Ez serha xwe navêjim. Tevî bûmê yî yanî bêjin nebêjin ez tevî nîm. Ez tevî YPC'ê min ji ewil diz YPC'ê min. Got bi raştî selehê û ez parastina mala xwe û hara xwe dikim. Got wextê seleha jinê tune bê ana eskerê me giş li xeta cebhênê li şer dikin. Ku jin mafê xwe neparêz wê kî biparêzê? Dibê em biparêzin. Em jin em giş YPC ne. Erê hêzek me YPC heye, qewatê eskerî de ye, ema jin em li malê jî em bi selehin û em xwe diparêzin. Em şepê de li kolanan û hêza me dibê isbat bivê li hemî dewleta. Di Sûrî de bi kî de bê xwestin hêza me dibê xwe isbat bike û be berê xwe isbat kiriye. Şervanê YPC, keçê YPC diçûn DAIŞ, DAIŞ wan navqetandî dibûn. Wan zora DAIŞ birin, wan DAIŞ xelas kirin. Cîhan giş deyndarê ji YPC'ê re got YPC heqa kar kir û rihê xwe fîda kir û seleha xwe rahiştê mil bi mil bi zilam re şer kirî û heya roja îro em em li dû şervanê xwe nî û em li dû YPC'ê xwe nî û em vî tiştê qet qebûl nakin. Em naxwazin sîlaha xwe dînin, em em ê pê paristina xwe bikin. Ji ber ge em bê sîleh em ne ji tiştekî re ne. Rewşayê xerab e. Em nikarin bê sîleh bimeşin. Ew sîleha me cesedê me ye. Ew paristina me ye. Em bê sîleh em nikarin. Dibê em paristina xwe bikin. Em em ji bo bindest nemînin. Em mafê xwe biparêzin.